Ez Roken Ehmed, endama Têkilî û Tifaqên Demokratîk yê Kongra Star, çiqasî dirûşmeya Jin Jiyan Azadî weke dirûşmeya ku Serokatî Abdullah Ocalan belav kiriye, êdî di seranserî cîhanê de îro ev dirûşme tê bilindkirin. Rast e lê di mixabin di gelek cihê dewletên rojavayî ve dixwazin vê rastiyê bidine veşartin yan bingeha wê ji ku dê derketiye ne wê diyarkirin. Rastî ev gotin weke slogan hatiye bankirin ne ji roja îro ev tekoşîna yanî encamê tekoşîna 40 salî ya Tevgera Azadiya Kurdistan e. Her wiha tekoşîna ku serokatî dayê meşandin ji bo azadiya jin weke mijarekî stratejîk azadiya jin di tekoşîna xwe de dayê meşandin ta azadiya jin pîroztir ji azadiya xakê daye kirin. Lê ev rastî tê veşartin bi armancine siyasî ji ber îro em di hemû dizanin ku PKK di lîsta terorê de ye û kesê feylesofê ban kiriye bi azadiya jina îro di hepsê de bi cih dibe. Ji bo wê jî ku bandorek newê kirin ku xwediyê vê felsefeyê ev dirûşme daniye weke stratejiya birêvebirina jiyanê ne tenê di qadê eskerî de jin azad bibin lê di qadê siyasî, di qadê leşkerî, di qadê civakî de birêvebirinê û aborî di hemû qadê jiyanê de ji ber rastiya xwe de heger jin azad nebe em nikarin civakeke azad bidine çêkirin. Ev di rastiya xwe de tekoşîna jinên PKK de jî hatibû diyarkirin. Mînakê wên pirin jî weke heval Sakîne Cansiz û ku tekoşîn û berxwedaneke mezin dane avakirin. Di 1998 de di 8 Adarê de roja cejn û tekoşîna jinan de serokatî birdoziya azadiya jinê û weke pîroz kir jin û pêşkêşî jina kir diyarî da jina jî bi wê rojê de ev slogana Jin Jiyan Azadî hate belavkirin weke xeta stratejiya ku PKK ser birêve diçe. Ev jî tekoşîna jin weke rojava weke fikr û felsefeya Rêber Apo ku demekê rojava jî ma bandoreke mezin ser gelê rojavayî da çêkirin. Tevlîbûna gel û jinan gelekê jî tevgera azadiyê de jî hate çêkirin û em weke jina Kurd yanî em weke jinê Kurd ku îro rojava me pêşengtiya şoreşa rojava jî kir û me weke mîrasekê ji tevgera azadiya bir ew mîras jî xwe dispart ser fikr û felsefeya Rêber Apo her wiha dirûşmeya Jin Jiyan Azadî ji bo wê jî bi roja yekemîn şoreşa rojava de bangê me sloganê me hemû dibin dirûşmeya Jin Jiyan Azadî ne tenê bi dirûşme û sloganeke tê gotin lê rastiya xwe de di pratîka xwe de di tevlîbûna jin hemû qadê jiyanê de ev da xuyakirin. Ji bo wê jî bandoreke li ser asta Kurdistanî de avakirin, ser asta Rojhilata Navîn û cîhanî jî me dît ku şoreşa Rojava çawa bi şoreşa jin hate naskirin û ew bandoreke li cîhanî de avakirin. Di konferansî cîhanî de jî ev hate ser ziman. Ji bo wê jî Rojhilat weke parçekî Kurdistanê jineke Kurd bi navê Jîna Emînî ku ser destê polîsên exlaqî yê Îranê hate kuştin banga wê ya Jin Jiyan Azadî weke jineke Kurd ew jî bi bandorbûna wê ya şoreşê Kurdistaniyê hatî avakirin çi tevgera azadî ya jin bê çi şoreşa Rojava bê. Ji bo wê jî belav bû ev gotin ne seranserî Îranê ne tenê Rojhilatî Kurdistan. Û rastî bandoreke xwe da çêkirin ji ber sîstema melaliya heyî ne qut sîstemên heyî yê netew dewletê kevneşop û faşîst ne dûrî sîstema ku dewleta Tirk îro li ser Bakur û Başûr û Rojavayê Kurdistanê dê meşandin em îro dibînin Bakurê Kurdistanê çiqasî girtina siyasetmedarên û her muxalefekarê sîstema AKP her wiha êrîşê dewleta Tirk ser Başûrê Kurdistanê û di asta qirkirinekê de li herêmê medya didê çêkirin û bi karanîna sîlahên kîmyewî. Ji bo wê jî Rojava jî êrîşê wê berdewam in yanî rojane êrîşê dewleta Tirk qut nebûye ew jî hedefgirtina fikr û felsefeya Rêber Apo û îradeya jin em dibînin rojane çawa. Jinên pêşeng di asta pêşeng di asta civakî de, siyasî de, eskerî de têne hedefgirtin. Ev hemû yanî didê xuyakirin ku ev dirûşme ne ji valebûnekê we, ji felsefeyekê ye, îdeolojiyekê ye, bingehekê ye. Ji bo wê jî ew bingeha çiqasî kûr karîbû bandorekê bidê avakirin heta ser Rojhilatê Kurdistan ku gelek sîstemên ez bêjim ne tenê mijarê şoreşa ku îro rabûyî li Rojhilatê Kurdistan zêdeyî du meha berdewam kir, zexta dewleta Îranê û qetilkirina 250 kesa zêdetir û girtina bi hezaran. Ev rastiya xwe didê diyarkirin îro sedsala 21emîn, sedsala ku pêşengtiya jina ku dixwazin vê merheleyê bidine guhertin, va sîstema bidine hilweşandin, sîstemên mêrperest, netewperest, faşîst û her wiha avakirina alternatîfên ku sîstemên demokrat bin, em karibin bi wê pêşengtiya jin jî ji bo wê slogana Jin Jiyan Azadî weke slogana ji bo sedsala 21emîn ku pêşengtiya jin ev sedsal werê meşandin. Ji xwe em dibînin ku sîstemê jin rastiya xwe de ye sîstemên qirker bi xwe dizanin heger jin azad bê gerek gelek guhertina bi xwe re bidê avakirin di civakê de di malbatê de û cîlekî nifşekê azad bidê avakirin û afirandinên cuda bidê çêkirin. Ji bo wê jî weke xeterî ser xwe dibîne. Şoreşa ku îro Rojava gelek destkeftî di gelek mijara de bi dest xist. Sîstemên bi hezarsarî ku bandor kirine ser herêmê Rojhilata Navîn ku pêkhate bi hev xistine, şerên qewmî, mezhebî, netewî, nijadperestî, cinsiyetperestî ev hemû di ev sîstemê de yê ava kirin. Em îro dibînin hilweşandinek ji bin ve tê çêkirin ew jî bi destê jin û alternatîfê wê jî di rastiya xwe de tevlîbûna jin di hemû qadê jiyanê de ku karibê guherîn û veguherînên demokratîk bidê çêkirin. Ê ev jî xeterî ne ser sîstemên qirker yê ku xwe dixwazin bi hişmendiya mêrperest, bi hişmendiya netewperest bidê avakirin. Ji bo wê xeterî dibînê destkeftiyeke yanî piçûk, yanî serokatî jî dibêje destkeftiyeke piçûk derbarî jin de destkeftiyê mezin di civakê de dê çêkirin û hilweşandineke piçûk jî derbarê jin de hilweşandinê mezin di civakê de dine çêkirin. Rastiya xwe jî ev e, sîstemê qirker jî vê rastiyê zanê. Ji bo wê jî hewl didê di rêya jin re îrada civakê bidê şikandin. Ji bo wê jî rojane em dibînin qetilkirina jina, hedefgirtina jina. Lê em jî bi îrada xurttir em şopa şehîdê xwe dişopînin. Rastî yanî ev sedsala 21emîn guheriye ji sedsalên dî yanî sedsala nozdemîn me dît şoreşa birçwa bû. Sedsala bîstemîn jî şoreşên sosyalîst bû. Lê sedsala 21emîn em dengê jina di asta cîhanî de denik dikin ku têkoşîn û serhildanê jina li dijî faşîst e, diktator, daxwazê mafê xwe ew êdî derfetê sedsala 21emîn derfetê zêdetirên ji ber em di dîroka jin de mezênên gelek serhildanê jina çêbûne lê ji ber di cihekî tenê de çêbûne di asta kesayetina de çêbûne tevgerina de çêbûne hatine çewsandin û hatine qirkirin. Ji bo wê nikarîne berdewam bikin lê derfetê ku di sedsala 21emîn de em bijin teknolojî yan çûn û hatinê êdî ew nayê veşartin. Ji bo wê doza jin yek e li her derî ew hevgirtina jina çê dibe ew konferansê hevbeş ku nimûneyê xwe ji hev sûd bigirin piştgiriyê bidine hev nayê fetisandin weke sedsalê em bêjin berê wê. Ji bo wê ev derfeteke ku tekoşîna jin meztir bibe li cihekê çê bibe derfetên heyî ku piştgirî werê dayîn û rastî êdî dengê jina derkevê ne wê çewsandin. Ji bo em dibînin bûyerek çê dibe jinek serhildanekê dike giştî jin di asta cîhanê de piştgirî didin. Ev jî em bêjin çiqasî siyaset, partî, dewlet li gorî berjewendiyê xwe tev digerin lê dengê jina di cihekî de dibe yek yanî em ev di konferansê cîhanî yekemîn de ku me dît konferansê yê sêyemîn ku li Tûnisê hate çêkirin her wiha yê duemîn li Berlînê ku zêdetir ku em karibin tifaqê xwe têkiliyê xwe yên stratejîk ber bi konfederaliya demokratîk ku em bibine bersivê sîstemên hegemon û em bidine şikandin. Rastî ev derfet me re heye û em karin weke Rojava jinên Kurd pêş. Pêşengtiya we me kiriye. Me şerê li hemberî DAIŞ'ê daye meşandin, me di astê siyasî de rêvebirin. Yanî rewşa jin ku îro di di Rojavayê û Bakur û Rojhilatê rastî destkeftiyê bi dest xistî yanî bi sedê sala şoreşa bi dest nexistiye. Ji bo wê jî em dibêjin em karibin va destkeftiya bikine behra giştî jinan ne di asta Sûrî tenê de ne di asta Rojhilata Navîn cîhanî de bê ji ber rastî bandorbûnek heye ku şoreşeke jine li cihekî tişteke dest keftî xistibê hêviyekê didê şoreşeke dî jî ku ew jî encamgir bê û serkeftinê pêk bênê.